Em hemî hevala va dixwînin deqeqekê rêzgirtin ji bo gel. Şehîd jîn in jiyan in bê mirin. Wek tê zanîn ve du salê me çêbî nobet me daye destpêkirin wargeha Şehîd Rustem Cûdî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî. Hemî çalakiyên me, hemî cûreyê çalakiyê ve du sala berdewam e. Em ji bo azadî fîzîkî Rêbertî nêv xwe de bidî jiyankirin. Zate îro em meha Adarê de ne. Em serî de Newroza Rêbertî û hemû girtiyên zêndana pîroz dikîn. Rastî em bîjin ve du sala em vê çalakiyê de ne me berxwedanek pir mezin pêş xistiye rastî deng veda dinyayê û ser vê dengvedanê hevdîtinên Rêbertî re em pîroz dibînin, em piştgiriya gotina Rêbertî dikîn wek jin em ê va çalakiyê xwe berdewam bikin heta em Rêbertî azadiya wî fîzîkî nêv xwe de bibînin hemî coreyên çalakiyê me yê berdewam bin. Çar parçê Kurdistanê Newroza dest pê kîne. Em Newroza her çar parçê Kurdistanê pîroz dikin. Em bijî bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, jin jiyan azadî.